Dixwazim vê gotinê di carkî dubare bikim. Xwedê zarokê xwe ji bîr nake û ez zarokekî tev biha me li ba Xuda im. Xwedê xwişkê xwe ji bîr nake û ez xwişkekî tev biha me li ba Xuda im. Belê niha dev ji pitepitan berde û dest bi guhartinê bike. Demê em nikarin tiştekî bikin, em dest bi pitepitan dikin û em dibêjin, Xêr e em di vî halî de mane û xêr e xelk hemî bîn Xudan welat û em hîn nebîne Xudan welat û xêr e welatî xelkê pêşketî ye û em hîn di cî xwe de mane û çêrok an mesela me wisa derbas dibe. Ma gelo hîn dizanin ji bo çi em di cî xwe de mane? Heva pirs e divê em bi vê pirsê bifikirin ku ji bo çi em di cî xwe de mane. Yek jê pitepitên me ye. Yanê şînê tu tim dibêje xêr û xêr e, demê xwe wisa derbaz neke rabe û seke an rabe û binire Xwedê çi li te dimîne pê wê yekê here û dev jê pitepitan berde. Belê. Û dest bi guhartinê bike û demê tu dest bi guhartinê bike wê çaxê tu yê bibînê jiyana te û ê derdorê te Û welatî me jî wê wek welatê xelkê bibe. Çima? Ji ber ku te kir serî xwe ku tu dest bi guhartinê bike. Ji ber ku milet, miletî jiyanê tevayî û welatî jiyanê tevayî guhartin di nav wana de ne, pêşketin di nav wan de heye. Ji ber ku her dim, her dem, her tim bi nirînin ecer, Bi hizrin ecer li tiştan dinirin. Ne ku tim bi nirînekê lê dinirin lê se dikin çi tê xwestin ku were guhertin wê tiştan guhertin dikin û pêşketin di nav wanê de çêdibe. Îcar dev ji pitepitan berde û robe dev û robe dest bi guhertinê bike. Vê yekê ji bîr neke tişt bi gotinê tenê nayê yanê gotin û kirin. Divê her du bi hev re bimeşin. Wê çaxê tu yê ji bin zordariyê derkevî. Ji ber ku pirtûka pêrû ji me re dibêje, Xwe nexapînin û nebin yê ku tenê peyvê dibîsin, lê peyvê bînin ci. Yanê Yeqûb, Yeqûb beşa yekom û jimara 22 de yanê dibêje, Ê govê silev dibêje dibê xwe nexapînin û ne yê tenê peyvê dibîsin lê peyvê bînin ci. Yanê gotinê bînin ci. Demê tu gotinê bînê ci wê çaxnê pêşketin di jiyanê me re de çêdibe. Belê. Îcar rabe û gotinê bîne ci û Xwedayê ezmanan wê qenciyê bi we bike û wê alîkariyê me jî bike. Belê. Û hûnê bi çavên xwe bibînin û çawa Xwedê serkeftinê di jiyana we de û welatî me de çêdike ji ber ku serkeftinê Xwedê çêdike ne di şevreşiyê de serkeftinê Xwedê çêdike çavên me re dibîne. Hevo pir tiştekî xweş e ku îro em pîşê de herin û Xwedê serkeftinek mezin di jiyanê me de çêbike. Belê ji ber ku em îro bi hewcedariyê mirov in, bi hewcedariyê mêrxwaz e, bi hewcedariyê mêr in ku li gor daxwaziyê Xwedê bin, rabin sekin hewcedariyê gel çi ye, hewcedariyê malê te çi ye, hewcedariyê derdorê te çi ye. Û rabe bi wê yekê bike ji ber ku em hevdû temam dikin, em hevdû bi hewcedariyê hevdû ne. Belê wê Xwedayê ezmana jî wê hêzê bidê te. Belê yanê ma tê haqilo yanê Xwedê wê hêza dayî te, Xwedê wê diyariya dayî te, Xwedê wê keremeta dayî te û tu li jî xwe rûniştiye û miletî te gî kuşber bîye û li ber linga maye. Yanê ji me hemûyan tê xwestin ku her yek li gor Daxwaziyê her yek li gor diyariyê ku Xwedê dayiyê, bi wê diyariyê bimeşê û her yek di cî xwe de bilive. Belê, yanê belkî nokno vê deqo ê toliyê bê di jiyanê me hemiyan de. Yanê ma tê haqil e ku em hilkişin ezmên û me tiştek li ser rûyê erdê çênekir ku nifşên pê me werin yanê cîlî pê me werin ku fêdê sûdê ji wê yekê bibînin. Belê. Îcar rabe xêrê him li xwe bike him li miletê xwe jî bike. Ji ber ku demê me li ser rûyê vê erdê kine. Hevo notê wetê ku demê me li ser rûyê vê erdê kine ku em ronebin nexebitin. No, em ji ber ku rûnohî û xoya va erdê ne. Ji ber wê yekê tê xwestin ku rûnohiyê me û tamê me li ser rûyê vê erdê hebe ne li wê ezmanî. Belê. Îcar niha ez dixwazim ji we re mesela Nehmiya xeber dim. Lê bi kurtayî ez dixwazim ji we re bêjim. Nehmiya bi xwe mirovekî cihûwa bî û li welatî Farisa wê çana dixebitî. Lê Nehmiya bihîst ku sûrên Orşelîmê hilweşiye, yanê Orşelîm welatê wî bî. Rabî rûnişt û giriya û bi rojan ve şîn kişand, yanê bi rojan keser kişand û rojî girt. Û li hember Xwedayê ezmanan dua kir yanê lavêj kir û got hey Xwedayê ezmanan Xwedan Xwedayê mezin. Û yanê bi Xwedê re pir deng kir Rabî got got ez aşkere dikim ku miletî min guneh li hember te kir û min û malê bavê xwe jî li hember te guneh kir. Dîp vê yekê re Rabî dawiyê çi kir Nehmiye dawiyê se kir Ku Xwedê çi jê dixwaze, robî kir. Dîvro çî Orşelîmê, dîvro çî welatî xwe, milet der dûra xwe kom kir û bi wan re got, Ku hîn dibînin ku em di ku em di nav çi bêtarê de ne. Bi wan re got, Ku hîn dibînin em di nav çi bêtarê de ne. Û got, Yanê Orşelîm xerabî û deriyên wê bi agir ve hatine şewitandin. Û paşê got, Werin û em di dîwarên Orşelîmê ava bikin û êdî di hundirê şermezariyê de nemînin. Nehmiye beşa bîstan û jimara 17. Îcar yanê ku heva eyb e, şerm e ji me re ku em dibînin ku dîwarê Orşelîmê xero bîne û em jî di ciyê xwe de mane. Îcar ku rabe em bi hevdu re vê yekê ava bikin. Belê, Yan bi rastî em bi hewcedariyê mirovin mîna Nehmiye ne ku Xudan di nav me de çêbike ku bi riya wê kesna rabe wê sûrê hilweşandî çêbike ji ber ku balê xwe pê dê îro rewşa me yî aborî, rewşa me yî civakî, rewşa me yî zimên hemî yanê bedenê me Tevayî hilweşî heta yanê rewşa me yê ruhanî, rewşa me yê giyanî yanê dîsa hilweşî ye. Îcar em bi hewcedariyê mirov in, bi hewcedariyê mêr in li gor daxwaziyê Xwedê bin ku dilî xwe li ser zarokên welat bê, dilî xwe li ser miletê xwe bê ku ji bo berjewendiyê wana bixebite ne ku ji bo berjewendiyê xwe de ku rojê tê ku wê nifşe were Tim bi xweşî û başî çêrî wî mirovî bike. Belê. Îcar heta niha hûn bala xwe didinê Nehmiye çi kir? Rûnişt û dagirî û keser kişandin û bi dest rojiyan û lavêjan kir û lêborîn ji Xwedê xwest ji bo gunehê miletê xwe û ji bo xwe. Belê û tim nekir pitepit û ne got xêr e em ne wek xelkê ne û ne got Xêr e welatî xelkê pêşketî ye û em hîn di ciyê xwe de mane. Ev pitepitno nekir. Robî se kir mişkîle di ku de ye, Robî çore kir. Yanê se kir çi tê xwestin, Robî devs wê mişkîla çareserî kir û milet der dora xwe kom kir. Belê û wê derda çare kirin. Îcar hêro ji me hemiyan tê xwestin her yek li gor wê diyariyê ji Xwedê sandiye binirê derd çiyê di nav milet de wî derdî çare bike bi hêza Xwedayê ezman. Belê Nehmiye beşa di diyan û jimara bîstan. Xwedayê ezmanan wê karî me qenc bike û em qûleyên wî em ê rabin û ava bikin. Ev ayetek pir xweş e. Dibêje Xwedayê ezmanan wê karî me qenc bike û em qûleyên wî em ê rabin û bigirin. Yanê dibêje yanê em ê rabin dest bi karî xwe bikin, dest xebatê bikin û li Xwedê dimîne ku hewê hêzê me dê, hewê qenciyê bi me bike. Demê tu tê dikevî rê, Xwedê hêzê didê te. Û qenciyê bi te dike. Îcar mesek nide ku Xwedê wê serkeftinê di jiyanê te de çêbike. Belê. Îcar dawiyê mesele çi ye? Mesele dev ji pitepitan berdin û dest bi şoreşa guhartinê bikin. Û Xwedayê ezmanan wê qenciyê bi we bike û wê alîkariyê jî bike û hînê bên guhartin û sûrê Orşelîmê jî bi hêza Xwedan wê hînê ava bikin. Îcar pîşe de herin û nesekinin ji ber ku demê me bi kurtahî li ser rûyê vî erdî em nizanin kîjan deqê em ê bar bikin îcar demê xwe fersendê jê bigirin de ku pêşketinekê em çê bikin ji ber ku em ronahî û xweya va erdê ne. Îcar ez gihîştim dawiyê. Dawiyê ez dixwazim vê gotinê bêjim. Her tim bînin bala xwe di behwarî û hêvî û hezkirinê de bijî û ji cîranê xwe hez bikin wek ku tu ji xwe û Xwedê hez dikê û jiyanê dest xwe ber mede belkî ev deqa ê dawiyê bê. Her tim bi serkeftin û şahî bijî û li benda Xweda Îsa Mesîh be û Xwedan we tevan pêroz bike. Emîn. Û ez birayê we Azad Kûse bi we re bîm.